Di dîrokên ulemaa de, di dîrokên salihîna de, di dîrokên îmama de qisetek derbas dibe. Dibe îmamek wextê ku hazirbûna, wextê wefata wî hatiye, di wextê berî mirina wî de feqhî wîna, tulabî wîna lê kom bûne û jê re gotine seydayê min yanî wesiyeke xwe li talîl me bike, ji me re bêje mamostê te kî bûn? Ew şêx û seydayê te ew ê ku te li ber destê wa feqetî kiriye, te li ber destê wa xwendin kiriye, te li ber destê wana zanebûn kiriye, ji me re bêje bê ewna kî bûn? Seyda ew alim li wan vegerên bê wellahî meşayîxê min gelek bûn, seydayê min gelek bûn, ez nizanim kî ji we re bêjim. Got ji wê re gotine Seyda hema dikare ji me re bêjî wan çend kesên giring bûn di jiyana te de, got ji wana gelekî îstîfade kiriye. Dibê wî yê alim ji wan re gotiye wela seydayê min î herî mezin dido bûn. Yek jê sa bû, kûçik bû û yek jê diz bû. Got feqeha lê mêze kiriye gotiye Seyda tu çi dibêjî? Yanî em hatine ji te re ji me re bêje bê tu ji me re bê îmam filan kes e, şêx filan kes e, seydayê wî mezin tu ji me re dibêjê dibê yek yekî diz bû û yekî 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 sa bû. Digo ê diz go rojekê şeva ez hatime malê min mifta xwe yî malê daniye ber cîraneke me hebû, cîraneke bi emr mezin bû, feqîre ji mexreba ve dixew ve diçû. Dibê êvarî ez hatime malê ji cîrana min dixew ve çûwe, mifte jî li cem wê ye û derî girtî ez ê çawa derbas bime malê. Ez wê şiyar bikim guneh e. Go ez divê derî ma me ez nam çawa bikim. Go hê wilo go zilamek di ber min re derbas bû, go Selamu aleykum êvara te bi xêr, tu çi dikê? Go wellahî hal û meselê min ev e, ez dixwazim derbas bime malê, lê mifta mala min nemire ye, ev dev cîrana min e, cîrana min jî bi emr e, xitiyar e feqîrê, xew kiriye û ez naxwazim wêne ji xew rakim. Got, dixwazî ez alîkariya te bikim, ez hazir im ku ez alîkariya te bikim, ez vekim. Got, tu çawa bikê? Got, ev şuxlê min e. Got, çawa şuxlê te ye? Got, destê xwe avête elaqa mifte, got wî komek mifte di berîka wî de ne, mirovekî diz e. Got, axûk fillah, wek got dibêjin, axûk fillah heramî, birayê te di îslamê de birayê te mirovekî diz e. Got, destê xwe miftek ji wan mifta ceriband, got derî vekirin. Got, êdî lê vegirand, got, spas bo te, wellahî te ez xilas kirim di vê şeveha de, yanî got neşteba zê li ber deriya ma ba vê şeveha na spas bo te, ez nizanim bo te çi bikim, şukrê te çawa bikim, eger tu ez dixwazim tu mêvanê min bê. Got, êdî ji re got, got, erê wella xwaz bê cih im, cihekî min nîye, got ez lê razim, ez ê cem te mênim. Dibê heyveke kamil li dev min maye. Dibê wê heyvê de dibê her sibeh derdiket diçû guherê şixulê xwe. Şixulê wî jî dizîtî ye. Got her sibeh derdiket çû şixulê xwe û dima heta piştî mexrebê divegera. Digot wextê got divegeram jê siwal kir ha roja te çawa bû îro şixul çawa ye? Got welahî got ji min cewaba min da digot îro nebû lê înşaellah. Înşeallah sibe wê baş bê. Got heyveke kamil bi vî rengî bû. Her sibeh wê derkeve heta mexrebê wê vegere. Ez ê yên jê sual kim, ha şuxulê te çawa bû? Wê bê wella îro nebû lê înşeallah umîda min heye, emela min heye, hêviya min heye sibe wê rizqekî baş hebê. Dibê ez ji wî yê diz elimîm, min hikmeta herî mezin jê stan ku ez ti carî hêviyê xwe qut nekim, çiqan rojên reş û tarî ser min re derbas bibin, ez hêviya xwe qut nebim. Ez ji wî seydayê xwe yî diz ez vêna fêr bûme. Ê gotin tulabî li derdorê got seyda me fêm kir, seydayê te yî diz me jê fêm kir û seydayê te yî sa û kûçik ew çawa bû? Dibê rojekê Ez li çolê bûm, ez çûme ser avekê, ser bîrekê goz avê vexwim. Got hê wilo got seyekî, kûçikekî, heşayî kerema we gelkî tînî bûwe hatiye li ser avê ji tihna behdela wî bûwe. Digot çiqa carekê nêzîkî avê bû bîrê bû got vexwêm, digot înîkasa sûretê xwe di avê de didît. Got vegera. Got fikra wî de got kûçikekî dî di avê de ye. Got vegere. Tî ye. Got cara di dûa çû meyze kir got dîsa kûçikekî dî miqabilî wî di avê de ye. Tirsa teracuh dikir di vegere. Got cara siya got ji tîna got tê de bû got xwe avête bîrê xwe avête nav avê got ew sûret çû. Got hinganê jî dersa di dûa ya herî giring mij seydayê xwe yê kûçik standiye got gelek tişt di jiyana me de hene Ew hamin. Ewsa du cara ji tihne dihate bîrê go vexwê sûretê xwe di wir de dît fikra wî de di wehma wî de go seyekî dî kûçikekî dî miqabîlî wî heye heta go xwe zir kire avê ew wehm derbas bû çû nema ew înîkasa li ser wecihê avê ew na nema go hinganê min meztirîn dersa di duwa jî min girtiye go min fêm kir gelek tişt jiyana me de hene Hemi wehm in, hemi xeyal in, muhtacê te ye ku tu qerarekê pê bistînî ku tu xwe ji wê wehmê xilas bikî. Ev yek ji wan hikmetê ku didê diyarkirin ku mirov. Mêjiyê xwe veke û ew mêjî vekirin jî dostê mî ezîz xwişkê mî hêja bizanibin ku ew daxwaza Îslamê ye te meyze bikin yekemîn ayet li ser Pêxember eleyhî selatû weselam di Qur'ana pîroz de daketiye Îqra bixwêne meyze bikin Pêxember eleyhî selatû weselam bi hezarên ewamira li ser wî daketiye Xwedê Teala gotiye li mêjê bikin Xwedê Teala gotiye rojiyê bigirin Xwedê Teala gotiye bi aqil bin baş bin sîlet rehmê bikin. Bi dehan, bi hezaran ewamir li ser Pêxember eleyhî selatû weselam daketine, ji waqan ewamira Xwedê Teala îxtiyara yek emrî kiriye, yekemîn emrî wîna li ser Pêxember eleyhî selatû weselam, Îqra, bixwêne, ji ber ku xwendin wê mêjiyê te vekê, wextê ku mêjiyê te vebû tê karibê gelek wehma weke wî seyî ku ewê ku divegera ji ber bîrê gelek wehma ti bişkênê. Û di wir de jî ne mana wêna ew e ku mirov wextê ku fikrek cem wî çêbû ê miqabilî xwe jî aciz bike. Ji bo xatirê ku jiyana wey suba xweş bê, bê kul û derd bê, ji mêjiyê xwe, aqilê xwe ji wan hepsa derxe, ji wan qeyda xilas ke, ji wan zincîre veke, lê di eynê weqt de jî bi çavê xirab li xelkê jî meyze neke, ji ber ku xelk jî mêjiyê wa cuda ji ê te heye, dibê ku wana fikra ku bo xwe hilbijartibin Eksê ya ku te hilbijartiye. Ji ber vê yekê qewlê herî mezin, hikmeta herî mezin ku Îmamê Henefî Ebû Henîfete Nu'man muessisê mezhebê yekem e di civaka me musulmana de hikmeteke wî gelekî mezin hebû demê ku digot, Qewlî sewabun yehtemilul xeta we qewlu xeyrî xeta'un yehtemilus sewab. Digot fikra min nerîna ku ez didim, digot fikra min rast e lê dibê ku şaş bê. Û gotinên xelkê yan jî hikmeta îmamê muqabilê min şaş e lê dibê ku rast bê.